Abbas rast e ew bebek e anku pitik e yê ku canê xwe ji dest daye. Em niha li cihê bûyerê ne. Niha hewl tê dayîn ku vê basê vê otobusê rakin bi alîkariya du vîncan. Bas weke ku hûn niha dibînin rakin. Ev bas ji bajarê Konyayê dihat ku biçe bajarê Îdirê. Hate Diyarbekir şevê din. Li wê derê hindek rêwî lê siwar bûn û her wiha ber bi Îdirê ve bi rê ket. Dema ku ji Diyarbekirê derket 70 kîlometre ji Diyarbekirê dûr ket ku nêzîkî navçeya Sîlvan an ku Farqînê bû 23 kîlometre ji bo Farqînê mabû. Li wê derê li gorî zanyariyên ku me bi dest xistine kontrol ji destê ajokarî derket û her wiha di vê rêya şil de qulipî ji riya ku ji Diyarbekir diçe Farqînê derbasî riya ku ji Farqînê ber bi Diyarbekirê ve tê li wê derê qulipî. Her wiha heta niha li gorî zanyariyan pênc kesan canê xwe ji dest dane. Yek ji van bebek e anku pitik e û her wiha 23 kes jî birîndar bûne. Ajokarê basê û her wiha muawînê vê basê ew her du jî hatine binçavkirin, hatine desteserkirin. Halê hazir zanyarî bi vî rengî ne. Ebas weke ku hûn niha dibînin basê ji cihê bûyerê radikin riya di navbera Diyarbekir û Farqînê û Farqîn û Diyarbekirê de halê hazir ji bo çûnehatê hatiye girtin. Li vê derê jî hem hejmareke zêde ya hêzên asayîşê heye, hêzên hawarçûnê hene li vê derê. Rewşa birîndaran çawa ne hindekê behsa birîndaran bikim. Her wiha birîndar hemû rakirine nexweşxaneyên Diyarbekirê bi taybetî nexweşxaneya Fakulteya Zanîngehê anku Kulliyeyê Tibiye ku jê re dibêjin hemû li wê derê niha têne dermankirin. Rewşa birîndar ya hin birîndaran jî giran e mixabin. Her wiha ji bo ku ew jî bêne dermankirin niha xebat li nexweşxaneyê jî her berdewam dikin. Xebatên li vê derê jî niha birêve diçin. Li gorî zanyariyan saet 3:30 şevê vê bûyerê rû dabû. Ebas çend rojek bû li Diyarbekirê bi rastî baran nedihat. Lê belê şevê din barîna baranê dest pê kir lê rê şil bibû. Bi qasî ku em dibînin dema ku mirov ji Diyarbekirê ber bi Sîlvanê diçe, ber bi Farqînê diçe tam li vê xalê her wiha weke evraziyekê heye û tam li vê xalê otobus ji kontrol derdikeve. Hakan dixwaze em hindekê biçin aliyê din bi vî rengî niha tiştê ku em li derdora otobusê ya basê dibînin gelek kelûpelên her wiha yê rêwiyan li vê derê belav bûne û ew jî niha tê bêne kom kirin. Otobus qulûp bû li ser aliyê xwe her wiha qulûp bû. Bi vî rengî her wiha xebatên rakirina basê li vê derê her berdewam dike. Merheba ji te re nika baxivî tamam karmend fermanbarek bû me got belku ew jî xelkê vê derê bi. Kesên nas û dostên em bêjin biborin kesûkarên qurbaniyan li vê derê her wiha xuya nakin. Lê belê weke ku hûn dibînin niha aliyekê yê basê li vê derê xuya dike bi rastî jî zirarek ziyaneke mezin gihiştiye û valîz û çenteyên rêwiyan li vê derê em dibînin. Weke me gotî pênc kesan canê xwe ji dest dane, 23 kes birîndar in. Rewşa birîndar ya hin birîndaran jî giran e. Dema ku bas diqulipe hêzên alîkariyê yên hawarçûnê her wiha têne vê derê dikihine vê derê û dibînin ku hin rêwî jî di nava basê de asteng bûne, asê mane ji bo ku wan jî xilas bikin ewan jî bi eweke seferberiyê hemû rêwî ji wê derê her wiha derxistin û ber bi nexweşxaneyê ve birin. Berê rewş bi vî rengî halê hazir rêya Farqîn û her wiha ya Diyarbekirê hatiye girtin lê belê bîstek din piştî ku vê basê ji ser vê rê rakin dê rê jî bête vekirin. Halê hazir rewş bi vî rengî ye pênc kesan canê xwe ji dest dane yek ji wan bebek e. Rewşa dawî bi vî rengî ye Ebas.